سلام هفالنو ایوار باش جهمیار هیدر متباشن سلامتن بری کوم دست به برنامه بکن و نیوری وشکم من بیان کر درباره نوچه که مده لسر تویتری هن عاجزیه هوالا هبو از هنه ما مسئله هنه که اشکره بکن پر باش دبه نها مسئله که اوقاس نگرینگه سیاستا هوالین ما سیاستا رقصنین ما سیاسی شخصی زانین درباره وی نوچه ده سما تشتکی ببیجم نها هفالنو از تویتر خواه بینم سر اکرانی باشتره دقیقی tamam ez vê Twitter'a ku min nivîsî ez bînim ser ekranê ji were pêşkeş bikim belkî baştir were fehm kirin. Niha me wî rojê vîdeoyekî par vekiribû di weşana zindî de bû me ji wê demê ez ana nivîsa ku min ser Twitterê xwendî ez dubare ji were bixwînim ji bo baştir were fehm kirin. Hevalekî min ê rojnameger ku daîmî bi min re dixebite gotinên ku me bilêv kirin di derbarê wê vîdeoyê de di derbarê wê nûçeyê de mîna ku wergera wê daxuyaniyê be ji min re şand ji xwe di zindî de jî îmkanê min tune bû ez piştras bikim wê vîdeoyê yê ku daxife wezîrê berê yê İsraîlê Eyyûb Karayê bi xwe durziye ji İsraîlê ye yani wezîrtî kiriye di dema xwe de niha ne wezîr e ji bo durziyan serxwebûnê dixwaze ji bo Kurd û Aleviyan jî ji bo milletê din jî federasyon yan jî pergaleke din ya rêveberiyê pêşniyaz dike yani ew hevalê ku ev nûçe ji min re şand ji El Cezîrê girtiye ez bawer dikim hevokekî ji şîroveya xwe tevlî wî kiriye min nûçe û şîrova wî tevlî hev kiriye ji ber vê tiştekî ku wisa kesekî zêde bêşîne tune ye tiştekî ku mirov xerîbê wî be jî tune ye tiştekî ne xerîb e yani em helbesta İsraîlê dizanin İsraîl ji bo menfaetê xwe ji bo berjewendiyê xwe dem bi dem Kurdan weke kart bi kartîne dema ku bi Tayyip Erdogan re bi dewleta Tirkiye re navbera wê xirab dibe hema karta Kurdan tîne Tayyip Erdogan re dibêje te ew qas Kurd qetil kirin te ew qas komkujî pêkanî ez ê mesela Netanyahu 2014 de jî 2017 de jî dem bi dem derdikeve behsa dewletbûna Kurdan dike yani dibêje milletê herî mezin li vê dunyayê de bê dewlet Kurdin ve ya normal e rastiyan dibêje lê rastiyan ji bo menfaetê xwe dibêje bila bibêje ne mesele lê yani veya tiştekî ne nû ye yani ez nizanim hevalê me çima wisa mîna ku tiştekî nû be beyan kirin ez heqeten şaşmam lê nexeme canê wan sabe tevgerê me ê siyasî ê li Başûr ê li Bakurê Kurdistanê ê li Rojavayê Kurdistanê jî ji xwe siyaseta wan dizanin yani ez ranabim siyaseteke nû danayînim pêşiya wan tuniyetekî min ê wisa tune ye hevalê me Rojavayê Kurdistanê jî Bakur jî siyaseta wan kifşe ye ji ber vê yekê hûn çima yani aciziye xwe beyan dikin daxwazekî we hebe hûn dikarin weke millet daxwazê ji tevgerên siyasiyên Kurdan bikin ve ya tiştekî pir normal e ji ber ku ême weke Kurd weke tevgerên siyasî me biryar daye em radikal demokrasî pêk dînin radikal demokrasî çi ye daxwaza millet daxwaza civakê çi be ew esas e yani bê millet kesekî biryar nagire hevalna ji ber vê daxwaza xwe ji min re neyên ziman mesela daxwaza we federasyon e hûn federasyonê tercih dikin bibêjin hûn serxwebûnê tercih dikin ya bînin ziman vekirî bînin ziman ji bo ku siyasetmedarê me pêşiya xwe bibînin bibêjin milletê me wisa difikire ji ber vê yekê yani tiştekî ku min eleqedar bike tune ez normal endamekî çapemeniyê me nûçeyên ku di derbarê Kurdan de li kudra dunyayê dibe bila bibe wextê nûçeyekî derkeve pêşiya min ez ji we re pêşkeş dikim ya girîng divê derê de daxuyaniyên siyasetmedarê me ne ha tiştekî jî heye weke îftira hinek li me dikin min tu car behsa rêveberiya xweser behsa qesedê nekiriye na tiştekî wisa tune ye yani min ez tenê behsa Kurdan dikim ev adetê min e yani Kurd aniha di kîjan pozisyonê de ne mesela ev hefteyekî ye ez bi xwe şexsî pêşniyaz dikim hevalno ez vê deynim jêr ez çi pêşniyaz dikim wextê ku rêveberiya Şamê wextê ku dewleta Tirkiye şer difiroşete tu ne mecbûrî şer bikirî tu ne mecbûrî bi rêbazê wan bersiva wan bidî tu çi dikarî bikî biryareke siyasî dikarî bigirî mesela tu bibêjî madem ki hûn êrişê me dikin em weke rêveberiya xweser gihîştine wê qenaetê ku êdî jiyana bu were ne mümkün e em federasyonê îlan dikin hûn federasyonê jî naxwaz em serxwebûnê îlan dikin veya
مرو دکاره بکه چما نکه چما هزو قوتا ما بقاسی دولت ترکیه که مرو دولت ترکیه تک ببتونه و دمه مرو به بریارین سیاسی دکاره راقبی خواب خزوره و یا تشکی پر نورماله و احتماله که نه دوره جی مثلا حواله ما رهبرین ما سیاسی هر کلی دکارن بریاره که وسا بگرن و یا پر نورماله وقتی که بریاره که وسا بگرن جی نکوین شرمه یعنی محجوب نبن از دوی قناعت دامه جبروی چه بریار وره گرتن جی ده درباره کردان ده بریارین خیرینه بریارین باشن هوان نو ایمه امندامی چاپمنیه نه جمع خرابی نای اما دبی هونجی زمانه کنک نارین بکار بینن در رخنه خود در رخنه نارین بکن ریز و حرمت خواه مملحنبری هبودو کیم نکن هوان نو از ندم سکراندنه جبو من اف مجار تماما بداوی بیه تشتکی پر خراب تونه نورماله مثلا از روزی 3 جاره وشان زندی شدکم 45 دقیقه ساعتی که داخفم بدری جانا شیرو و جانا نوچه پیشکش دکم ده هوا که تکی ده کار شاشتی چه به جبر شاشتیه کی یا جبر کماسیه کی ده بهون حرمت خواهی لهمبر وشانمه کم نکن و یا مهمه هوانو خدمت کو ام دکن جبو جواکی ده بهون لبرچوان بگیرن یعنی ویا وفاداری مهمه و از قبل از ناکبم وی مسئله جی یعنی چند ساله ده چاپمنیا کرد خدمتی دکم و یا تشتکی دنه هون هلوسته منا سیاسی خوازم فیر ببن هلوسته منا سیاسی میناویه ملتکی کرد فردکی کرد چل خوازه از وید خوازم مثلا کی جان فردکی کرد دکاره سرخابون رد بکه نممکنه اجباره بیجم جه شروانه که ریزی بگیره حتی فرماندار هری جور جه شوانه گند بگیره حتی آقای گند به استثناء وکه ویجدان هر کس ایرو سرخابون کردستان دخوازه دوی بخوازه جی چما نخوازه ها هزو قوت هم تونه تمام او بلا سرخابون ببه آرمان جامعه نهایی اما چاره سرین دنبوری مرود کاره تشدیدی پیش نیاز بکن از لیبورین جمیوان خود خوازم دا سکراندن عرفی پروانه ما مرحبا بخیراتی مرحبا اشترازي ايفار باش بوته وش بطماشفان تا وجارة يكما تم قناة سر خريبة وقالك بيك بخشم تا وخادم كندا تا هجماري اندام خوزي ذكر قالك قناتك باش دركسي مالاته آوا توجی گلکی بخیر هاتی پر کیف خوشم حواله من روزنامه‌گر گازیته‌جی نویسیان از دکم روزنامه‌گر باشه از بخو ورگرینم از روزنامه‌گر بنویسینم اوتوماتیک ترکت من نویسان دی والا معنا ایمن امکانم هی از بگوارینم و دریدت نه مسئله مالاته آوا جبه هبونته ما ویدری قنالا خو مزن نکریه حوالن ما دوستن ما تماشاوان ما باوری به نوچین متینن ولما تماشا دکن از منتارم لهمبر ملت ما tam divê demê de ku valahiyekî pir ciddî ya çapemeniya Kurd heye milletê me dît ku em dikarin xizmetê bikin û berê xwedane me ême serserê me serçavê me ciyê milletê me heye em di xizmeta xwe de îsrar dikin niha mamoste te nîşan da birazî mesela got tiştekî serê me de hebû me digotin işte em Türkî binivîsin Türkî xeber bidin ji ber ku Kurdî hê millet alaqedar dibe mesela ev şaşiyekî bû demekî wayê te bi kanalê zî îspat kir meriv zimanê xwe derxe pêş tevekî girtiyê wî zî pir û dikarin xwayîz derkevin rast e ew mantiqekî hebû di medya civakî de ji bo duwarî temaşekirin divê ya Tirkî be ya Erebî be me ew mantiq hilweşand me îspat kir ku em bi Kurdî jî dikarin xwe bidin temaşekirin rast e ew çê bû navê te guheran rojnamevan nivîsand temam e niha piştî nîvrê me bi rêzdar İlham Ehmed re hevpeyvînekî çêkir gelek hevalê me rojnameger hebû li ser zomê baweke zindî hevalê me bixwazin dikarin temaşe bikin دوی دری de tiştekî pir ecêb dibêje heqeten ez şok bûm ev hêzên koalîsyonê hêzên hevpeymanê ku ev 10 sala em bi wan re di eynî mevziyê de şer dikin dawa me yek e armanca me yek e di mesela rojhilata navîn de İlham Ehmed dibêje eger hêzên koalîsyonê bixwastana bi peyamekî bi mesajekî dikaribûn şer bida narawestandin lê nekirin diyaloga me hebû heta dawî jî çima çi bû çi hat serê me
بدران يعني تاني نجبو مثلا حلبي مثلا عفرين تبيرامة مثلا حرم رجلاتا فراتي همو تبيرامة يعني او مسألة شيء برازي ام هي كس مزهور قولي سر نخبتين او نزانن نيتو بروجي امريكا بيواي دا شيء وتش معنى تدسبي كده حتى يرو هر دم دبيجكو مثلا وقت روسيا زيرو وصاد قوتن وقت اساد زيز قوتن دما تركان زي اشغال كر عين تشتاد قوتن ويروز توان تشتاد بيجي دبيكو دي هلا روجلاتا روجافيا فراتي دا ام بعسكري تونن ام علاقه وناكن اقول لي بسري خد شتام بكر بسري خونه بخبا وربن ام نكارن وبباريس نكارن ورا شار بكر يعني افتي چمانه افتي معناه كو برازيل مثلا امريكا demek ki tamam dikkati proje planavi ligor frate yani vak frat jmara vak sinora ki çekriye je sinora Türkiye bigje hatta lüet hatta bigje sinora Irak yani ev proje ki jbo peşaroje jbo Brazil yani hatta davi duhaze ev derde medab mine ali dine ba havaya kidini proje kidini li her dem her aloziye ki te peşiyame ve nişan de وقراويز امز كرا بزانم برا قدامكو امريكا وكواليسيون ويا علي داب مرانونه ام قرا قوات خو قرا حساب بكنو قرا قوات خو اجا قور قوات ما تشت ام وي غابليزيان نيزك اجا قوات مزال تربا مقارب دبلوماسي وسياسه مثلا شعر سر بكن يعني اي راستيه كي دي من كارنين كارب امريكا سوشدار بكن çünkü her dem camları bekleri beşi niye tamam ne nizam yani biraz bizi famle kiriyor ya eri mesela helvesta devleta Türkiye mi tişteki famle kir ya rasti devleta Türkiye ve cesaret ku deri digre mesela çımaj milleti Kurd natırse bevajoye ki daye dest bekirim bevajoye ki hassase mesela devlet bahçeli vakti derken dicirifi digot la rojata navin guharin ve guharin çed be İsrail ketiye devre Kurdistan çed ki acilen de be em bikaribin plan û proje ki nu derbixin bu em peşi livan projen İsrail'i ve Amerika'yı bigirin mesela. Avqaz dicirifi li îro pir rehetin rabûne dibêjin eger YPG qebûl neke em ê şer mesela îro Hakan Fidan derketiye dibêje eger YPG nabêje qesede jî dibe YPG bi zanebûn dibêjin eger diyalogê hel nebijêre eger daxwazan qebûl neke hikûmeta Şamê wê şerê xwe bidomîne yani li ser navê hikûmeta Şamê jî daxife devleta Türkiye ve cesaret eşku dedi. Çima avqasa pevajo dikare direkt bavêje çöpe û binah bike çawa yani ji milletê Kurd 20 milyon milletê Kurd çima natırse devleta Türkiye. Yani aslında kekotizî nejvan tuşta duri û ezî sağlam navan tuşta tahlil zikir. Brazil mesela kuvvet ne tane kuvvet askeriye yani zor ne tane zora çekdariye anzi askeriye zora sivili heye zora diplomasiye zora civakiyeye yani aslında ev suce siyaseti me bixoye em gava çıka mesela da xwazu bende xo derin arde ew qa deste devleti rahat be hemerme yani Brazil em bigir haşta dem kem derece barde sale haşti bigir noti ve 10,000 ورا حطالبا وبانا قابلين برها وقت درجه كي مثلا جار بجار مجر درجه كي هاتنا خواري جار بجار درجه كي هاتنا خواري علي عسكري دا جار مخرط بونا جار مز بونا تشتي وسا اصلا علي عسكري دا نورمال لي علي دا خوازيا وك ملتي تبيجيكو امشي تركيا تشدو خوازم اف وك اوكي يعني وك درجه كي امامو ان خواري و هر خاربونا me her قابابتنا ببرو خوارله دست دولتها ترك خرط كريه çünkü yani eğer seknette ne sekneki jidad be ne sekneki cida be ne sekneki pay iddia be tinikari dostu xozi goravi sekne xo bizbir bahev yani mesela gerek devletene ku duxazın dibejin rast Brazil Kurd milletin hatta milleteki heri mazına ku dinava yedi milletin be devletta çünkü çok keseketine ku 5 milyon 5 milyon bu devlet vantune be em musakine dünya ziyazane mesela gerek velatı dünya nasıkın وزانن زي امشار پرچنه زارن که هر شهر دولت زی دیجی به ظلم و داغرکری وهیه لی مثلا جبوکو اوزی بکارم بیجن کو مثلا ترکیه ت داغرکری کردستانی پرچم مازن بنده سته ده جبوکو بکارم یا بیجن بری وانا گره کرد بیجن گره ام بیجن yani ne bir şahsiz ne bir çapemelizi gere aktörün hezin siyasi bikarbın ve sekana xon baş nişan bedin بیجن کو mesela Brazil 20 milyon Kurd me liser ağa xo perçe bakur binde sete de
تزيد لوا داغركري عسكريه سياسيه وتدولت اخو سر اخمه وابكريه gene yani bir kategorik banduştan bir got. Gal ma via got. İcari emedi nabil mesele ki hondrin ya Türkiye. Em bir mesele ki mesele Kurdan ve devleta Türkan. Yan devlet bimera bazara parvekirna erki siyasi ve devleti bike yanzi beje ku fermo meydan o karmaj mebistin. Am siyasi am çekler. Yani nabil mesele değişti. Nabil mesele diçe merhale gidin. لیم دیان نکن مثلا تا وقت کو بخشلی دسپکتا برازی مهمیت گوتن مثلا bu 15 sale rojrata nabi tebliğe ve ketnab hev gelek kesaz ani zaman go esnor bu herin go devlet xarabın devlet çebin he mesela despekriye az bir bavrida ko devam bike çebin işte usaki gelek cihazı mesela nişanı ve hene o bخشلی o akli devleta Türksi bir işte tam kır ya ditin yani biraz ana mesela sektöre inşaat eder bu katiz ne garibi divara ki istinat et çünkü uzaki yani binaya ki hort bebi kaba dora ve tipi koli valla ki o der zayıf be mesela dora Türkiye mesela Irak bu ciranevi hep peymane ve peymanan bu dici Kurdan خرابو مثلا لو فدراسیون بچیبو اسات بو و اسات را مثلا چون اتنا و bu karbon peymana çekin diji kurda esat çu İran civi nebeliye yani gava mesela her şey devlet Türkiye Suriye ve Musab mazne gava orta derketin Türkiye valadmine Türkiye ve Asya namine Türkiye ve Rojlata namine Türkiye ve Afrika namine Bahraş na baraspi yani evzi mesela o navnetiye Brazil Türkiye'de böyle graveki gredai uçağı mesela ev taluke var ditin o goravan var mesela vajo presbekir lejbi bir vajo hatta iro çahat guartin ku mesela devlet tavre xoda gışkır demek ki devlet anzi Erdoğan şu hava ki be Amerika'ra ev merciğin ku karar ve biriyare guartinin cihani dedin bu ara peymaneki çekir Goku ez buarame ez dikarim haram da juarabım çek juarabım silah juarabım vak müteahhiteki işe veda yani lugormen ev nizanım Brazil tavır gerek dekş biye Naha nuçen deqeyn davi hene hevanno dibêje qesede dibêje me peyamekî ji dewleta Tirkiye re şandiye li benda bersevawanan em naxwazin li Sûriye xwîn birije şer pêş bikeve lê eger şer li ser me were ferskirin em ê bersiva pêwîst bidin dibêje qesede wekî din nûçeyekî din jî hebû aniha amedekarî kirine باور dikim li dêr hefreye yani qesede mecbûr dikeve nava hereketê ber bê dêr mesela ev me ji daxuyaniya qesedê girtiye hêzên me xetên pêşîn ên li dêra zorê û dêr hefrê xurt dikin hêzên komando bi hêzeke ji 3200 hevalan dibe aniha gîştine herema dêr hefrê ev jî beriya 2 saatan ket weşanê nûçeyên bi vî şiklî hene Naha daxuyaniya dawiya Hakan Fidan heye hevan û ez wî jî ji were bêjim ji ber ku mihîm e ji bo ku merov aniha rêveberiya xweser çiqa ji desta tê dixwaze pêşî li şer bigire ji ber ku şer şerê me nin e me biryar nedaye Kurdan biryar nedaye bikevin nava şer ji ber ku şer şerê wan e qirêjiya wan e dixwazin li ser me ferz bikin yani şerê xwe dixwazin bifroşin me Rêveberiya xweser bi rêyên dîplomatîk dibe, bi danûstandanê dibe, bi tekî çi dibe bila bibe dixwazin pêşî li vê felaketê bikirin. Lê wextê jî nebiye ji destê me tiştek ne mecbûr em ê mehkûm bin, mehkûmê şer bin yani duyê manayê de dibêjim. Wezîrê Karê Derveyê Tirkiye Hakan Fidan ragihand ku danûstandanên di navbera Sûriye Amerîka YPG'de berdewam in, Amerîka divê mijarê de navbenkariyekê ciddî dike, Fidan li ser İranê jî got em li dijî mudaxeleya leşkerî ne binêrin. Naha Hakan Fidan diyar kir ku li ser mijara Sûriye di navbera lîstikvanên herêmê de yani bahsa aktoran dike trafîkeke zêde heye Sûriye Amerîka YPG sê alî di nava danûstandanê diyalogê de ne Amerîka divê mijarê de di nava çalakiyeke ciddî ya navbenkariyê de ye gelek hevdîtin çêbûne heta niha hene jî di domin jî di nava raya giştî de ev divê nayên zanîn bi YPG re hevdîtin
بکه به حکومت سوریه رجی هفدید ول حسب بس امریکا دیگه امارن سر گوتنین وی چوا گف لربریا خسر دخواه حکام فیدان ادعا که کو پرسکریکن دنیتا یه پگیده به واژوی زحمت دکن مثلا نیتا یه پگی و که پرسکریک دبینه مثلا نیتا یه پگی چیه دهش حکام فیدان ده وکی کو د داخیانی احمد الشارا د جهون دبینن هر کو هفدیتن تینه کرن درد که به هولی کو پرسکریکا نیتیه یا ارادهیه اف پرسکریکن جالیه یه پگی و به واژوی دخن تنگاسیه مثلا حکام فیدان جیه پگی چود خوازه yani qaseden bejin binirin mjara peyvendin qasediye bi qandilere dine zaman mesela be acebe yani çima hakan fidan hewl dide sedi set civaki ikna bike ku çawa ku du jara du dike çar bu saji tekila qasede bi qandilere heye çima urfi pervane davçiye hakan fidan dve hema deqa davide çit xwaze ji qasede ji راستی حکام فیدان براز yani hem وزیر کار دربای Türkiye dike hem vek serok veziri Suriye kar dike. Yani aslında ne peviste Hakan Fidan van propaganda bike o kesi ikrazı bike. Jixot civaka Türkiye bili Kurdan evedine hemu iknane ve hemuzi duhazın Kurd Suriye tüm mafte sevanda nemine. Ligor من براز زنی مثلا او وانا برز از دخواستن بشر به دست ایشی دی آنزی به دست خواه به دست رسوی هوا کی او ریوبریا خسر اوتونوم حرم همو تبلیغ بکن و جهف ورتی راکن yani ev ne mümkün bu nikarın birleşkeri çekin و دو پیواژو هات دست بکرین هر چقدر بنگه پیواژوی مجارا نابنه طبیب مجارا و تعلقات مپاری بره سر خبر ده او بزی مجارا برازی بنگهین سبب روجاوا بو لگوروان او دکاربون سروی بنگه روجاوا به قوت بخینن ازی اقنا بکن هوا کی به بنگه گلک نظم گلک سست شرط سوریه قبول بکن شرط الشارع و هذا الشيء وشاكي نفسك مثلا ابو صالح كي تشونو راتنا هي ابو صالح كي هبدتنا اشتسر بنغا خبرت لي تبكو هذا الشيء وشامي تشتنك قبول ذي بكران لي تركيا هر جارد كبنا ونايله هواكي لهباتن شبه يعني علي كده تبكو قنديل bu salaki gotiyeku em öjalan bejeşen be öjalan rana em bu Türkiye ne talukene em pevajora hene em çekiz datinin em xazi fesedikin mesela qandileki usaki bantuşta gotiye he ev qandil jbo rojava çima kara talukebe le mesela despekta em bizanın de vakta işidi gotina Türkan çubuk gotina devleti Türkiye gotuk işte YPG'zi peyde ve işte kasede vana hemu bu pekekene جداتنا بوانتنا بركز ما نخابينه ليه مثلا هات ميداني امزانكو روجافا وسازي روجافا حرما اوتونوم بريبرياوي سازي وانا عسكري قصده وانا هم مال وملكي روجافانا مال وملكي كردي روجافا او عربي بورا اتفاق دانا هنا كيما اوكي يعني كم نتوي وانزي اوكي وانا وك ارمنيان وك خوي باوري او زنابونا هنا ليه مثلا Gavaku Türkiye anzi Hakan Fidan diye usaki kabul bike ev kararı liberveke ku beje ku mesela jiber ku ev temsila gele Suriye Kurde Suriye uçağı mafya heye ku serhaqe xob şamera haber edin le ev çidekin Jardin tinin mesele pek va grededin Jardin mesele bir terörle va grededin o bir havayı duhazın ku vanazi terörize bikin ya lidiyat ben da duyuyor minzi برازي او مسألة بينه وشرع حلبزي انا وشرع مثلا در حفرزي هناك كومبونا وبالكاريه تركيا دخازن بوم باران بكونوا مثلا وبالا فريوان بي انسان فلان اوز دفرن وبومباز دافيجن از نظامم قالوا برازي مثلا او نيتوان شركي مزنه انزي بفي زوري بخازن قصده هناك بترسين وجاردن مثلا ماسال شامل جاردن تشيكن وقصده هر شامل هناك قبول كرنه نظم ونرم قبول بك سر خالاندا يعني جبركم مثلا او ده او حشت خالي ده عداره دسكرتيكي جرينجا ووك فرميه يعني يرو او نكفريزي روجا باشي روج سالم باشي بيشتا حتى كو بيبه مثلا او بنجها كي امكار سروي بسكن
لێ li gor min birazî mesela rewşê wîsakî de madem ew şeranîne berderiyê me em jî wek rojava dikarin bêjin heta ev taluka şer hebe heta em di yasayê bingehî de qanûna bingehî de bi hev nekin em ser xalê esasî li hev nekin em heta ku parvekirina dewletê sîstema dewletê erkê dewletê vana bi hev nekin hewce nake ku em ser xalên piçûk ya leşkerî ya zî hereman ya gundan ya balafran ya zî snorên deriyan xeber bidin yani gere wek te destpêk da got gere meriv hinekî belavkirina qertan ser masê hewakî dinê belav bike ku ev taluke ji ciyekî here ciyekî dinê ev gere meriv gavê xwe digiş bike zanî Naha hevanlo êm ji ber ku devê min ji şîr şewitiye diye pivê dew jî dikim. Ez wextê tiştekî pêşkêş dikim çavkaniya wî nîşan didim hevandan. Niha ev şêxê me rabiye dawa dewletekî federal dike. Ez ji we re bêjim. Bi vî şiklî niha gelekî muhîm e ku ev nûçe di Ronahî TV de hatibe weşandin. Mesela Ronahî TV hûn zanin televizyona me ya Rojavayê Kurdistanê ye pir bi îtîbar e bi qîmet e. Wextê ku cih dide nûçeyên bi vî şiklî veya tevê manê ku yani em hemî weke Kurd rêveberiya xwese Durzû Elewî em di meseleyên daxwazên siyasî de em dikarin bibin xwedî aynî fikrî yani ne dûr e dibe yani. Ez hema nûçeya wî ya dawî bixwînim hema hevoka dawî dibêje ev serokê Meclîsa İslamî ya Elewî ye ya bilind li Sûriyê û diasporayê Şêx Xezal Xezal e daxwaza avakirina dewletekê Bedran ev Kurd e ya Elewî Kurd e ya Arab e bana Elewî ne Elewî Arab in ez wisa dizanim ez dibêjim qey Elewî Arab in vana ji li evê ne li Tertus Laskiyê ne yani dibêje daxwaza avakirina dewleteke îlmanî ya demokratîk û sîstema wê federal be divê daxwaza me ew e wekhevî parastina tevahî Sûriyeyan garantî bike misoger bike divê daxwaza me ev e hem ya diasporayê û hem jî ya milletê me Sûriyê îja tabî êdî maya ser we yani hûn çi dixwazin kerem bikin ha ez nabêjim merû çi bixwaze pêk ya merû datîne ser masê daxwaza xwe merû ferz dike di dîplomasiyê de merû di rêya wî de dimeşe edî yani Elewî dixwazin Durzî ji xwe serxebûnê dixwazin aniha weke plana yekem ji federasyonê re qayîlin lê plana duyem de ew ber vê serxebûnê ve diçin yani tu çawa dibînî daxwazên Elewîyan daxwazê Elewiyan pir zê baş e û pêşketiyê zî lê gere daxwaza xwe piştras bikin pişta wî jî bisekinin lê hêzên Elewiyan hêne ya leşkerî tune û lê car dizî mesela birazî daxwazekî bi qîmete gere me re qîmet diwan berê zî wana hinekî pêşandan çêkirin xwe pêşandan kirin û kesek kuçan got em hete şê naxwazin em dixwazin herema xwe bi xwe birêve bibin alî dinê mesela Durzî zî vêya dixwazin aslında ev zî ewkekî dinê ye ev zî kartekî dinê yani gava hete şer li Şamê bi vî hawayê bixwaze sîstemekî ava bike alternatîf meriv zî bikaribe wek Rojava wek Durziya wek Eleviyan sîstemekî alternatîf bêje bidêne ser masî bêje ku yani biraz em jî Sûriyekî federal bi van her sê qweta dixwazin em hêzê wê wisa qebûl nakin lê birazî wekte got Ronahî TV ev derxist pêş ew zî tiştekî baş e lê mesela ew zî dixwazin divê ku bêjin hûn pir ser me de werin em zî karin ew digiş bikin daxwaza digiş bikin yani aslında gerek birê Elewiya zî gere em bêjin gere Rojavayî bêjin gere bêjin ki em herema xwe bilî federasyonê tiştekî qebûl nakin yani ev biryara wan rast e bêjin çi em piştgiriyê wan dikin lê gere قرار xwe bidin yani birazî wisa bi piço bi hêdî hêdî meriv nikare vê ewkê derbas bike çiqa wext diçe ew wext ne ji bo me ye zirarê me bitîne çunku çiqa diçe ew dewlet dibe dewletekî bi quwet dibe xwayî bi têkilî dibe xwayî aborî dibe xwayî leşkerî ew dewletên bi wî re kar dikin zêde dibin yani gava hê nû hat wek çeteyekî bû hê ne resmî bû ne qebûl kirî bû ana timêzekî me salekî derbas bû ji astekî hatiye astekî dinê ev salekî dinê derbas bibe
جامر به وقت اسات نوله يعني كلام يعرف Evet. قراوي وقت باك باش بينه Naha nûçeyekî din heye yani em hewl didin sebebê êrişên dewleta Tirkiye ên li ser Rojavayê Kurdistanê hîn bibin. Em hinek binî wê kolên. Herçend were zanîn jî dibe aliyê wî konkret merû bibîne ji ku derê tê. Mesela fikra serbest nebî, doktor serbest nebî ev e. Dibe hemû dîplomasiya serbazî ya bi İmraliyê de dibe hewldanek bû ji bo razîkirina Birêz Öcalan. Mesela dewleta Tirkiye pir cara bixwe mirovê xwe dewletê şand İmraliyê xwestin Rêzdar Abdullah Öcalan îqna bikin ji bo ku qesede çekan dayîne. Dibe di nava salekî de kirin nekirin Abdullah Öcalan di derbarê qesedê Rojavayê Kurdistanê de tavîz neda. Tiştek ku xweşê dewleta Tirkiye were negot. Ji ber vê yekê dema ku ew bi Birêz Öcalan re dibe ew diyaloga wan, daxwaza wan ya ji Öcalan dema ku têk çû û çi bû û qesede bixwe jî bersiva dewleta Tirkiye neda li gorî daxwaza dilê dewleta Tirkiye tevnegeriya çi bû rabûn bi destê çeteyên xwe bi destê Rêveberiya Demkî ya Şamê şerdan dest pê kirin. Esas mesele ev e. Evet. Ama dibe tiştekî heye ez sedî sed dizanim hale hazir bi vê mantıqa Şamê re diyalog nabe. Entegrasyon nabe Suriye ber bê perçebûnê ve diçe dibe ez bi ji vê yekê pişrastim. Mesela. Yani fikra te hebe mesela İlham Ahmed jî dibêje. Niha İlham Ahmed dibe ji aliyê mantıqî zihîn fikrî da tu eleqa me û Şamê bi hev tune. İmkana ku em bikaribin li hev bikin li ser zemînekî werin cem hev tune. Mantıqa me ji hev cuda ye. Niha imkan tune bûye jê bipirsim ama hevalekî jê pirsî. Madem imkana diyalogê tune ye ji Ewropê ve bi Şamê re, madem mantıqa me hev û du nagire, zihniyet hev û du nagire, gelo alternatîfekê din ya rêveberiyê tune ye ku merû pêşniyaz bike, merû dayne holê, ji bilî diyalogê merû çi dikare bike, wextê diyalog nebe, diyalog û qe nebû. Yani got rêyên din em derbasî merheleyekê din dibin, lê behsa wê merhelê nekir. أنا كيف بدران أم جو كده سبب كن يعني جو إمرالي وغردايا ويروجاواي يعني بخشلي زي قالكر وحقا فيدان زي قالكر لغور وان مثلا عبد الله جلان شي قصد هناك شو خاصنا وقصد زي برسبنا دا انزي بجيناننا جبوي زي اشتا شر دس بكري وفلان يعني دبكو مثلا افتشت وك شركي بسيكولوجيك به دخازن دو بندينا ومدا شكنا وكردادا دبكو راست به دبكو درو به دبكو مثلا جبو كدو حيله خوي بكاربين لي دروشكي وساكي دا قصد انزي ev navbeykarê vî proje Bakur Dem Partî milletvekilî wî ansî qesteya İmralî ew dikarin mesela bêjin ku em çûn me xeber da bi Birêz Öcalan ji me re ji bo Rojavayê vî tiştê gotiye. Yani van tişta ne zelalin zanî. Wî çaxê em ê bizanin lê mesela em vî tiştê nizanin ew zî ji xwe dikin wek ew dibê ku işte Öcalan dixwaze mezlûm Abdî işte sujdar e anzî nizam kî sujdar e dixwazin tu bendiyê bikin nava siyasetê Kurdan û nava Partiyê Kurdan mesela. An jî bêjin ku welay Öcalan alî me ye û nabe. Yani meriv birazî sedî sed nikare rastî ev e anzî ev e lê me gora ew min birazî gora baweriya min ez ê bawer nakim tiştekî wisa were xwestin û ji bo çekdayîn anzî ji bo helweşandina qesedê tişt werin xwestin ji qesedê. Lê eger tiştê wisa ki hatine xwestin anzî werin xwestin ew zî heqê me ku em bizanibin. Gora wî zî em helwesta xwe deynin qesedê zî helwesta xwe bi eşkere bikaribe deynin. Ne wile yani rêvebera herema serbixwe azî otonom bikaribe bêje ku yani entegrasyon heta ciyekî. Em karin mesela bêjin ku herkes li ser ax û herema xwe bi gora zagonê xwe bi gora şekla jiyanê xwe dikarin jiyan bikin. Kes qarşî kesê nabe dibe ku mesela heteşe û qesede herkes aliyê xwe da wek du alî Elewî aliyê xwe da işte nizanim Dirzî aliyê xwe da herkes li gor sistema xwe bijî.
ev zî tiştekî ne zevk e, ne pak e, ne dûdirêj e lê çareseriyekî ye. Lê mesela eger meriv ji wana bixwaze ku işte anzî wek Türk dixwazin yani qesede here bê quwet wek şexsî bikeve nava hêzên Şamê bi Şamê ra wî wek quweta dewletî qebûl bike û temamê sîstema dewletî destê wan da be zagonên bingehîn şeklê jiyanê wek ew dibînin û ji me re ferz dikin eger wisa be yani dibên ya bi Tirkiyeyê de wekî divê qanûn uyuşmazlığî yani ana nexweşekî xwîna wî tişkî dinê be û tu xwînekî dinê bidî ji herî dibe û dimire newlo yani êmezî ana ew zîhniyeta wan û zîhniyeta ku me bu 5 sal 40 sal em pê şer dikin û sekûler û pêşverû û dünya ji dunya re vekirî ji kesara azad ji cînsara azadî û her kimlikek xwedî heq maf û nasnamê xwe yani ev hevdû nagirin û bi hev razî nikarin bimeşin tiştê wisa yani gora vîya gerezî qesede zî an zî herema otonom ya Rojava zî bizanibe pêşiya wî da çi heye gora wî benda xwe têne û du benda xwe rast here yani eger car din dibêjim biryar awan e ew biryarekî bidin birazî mesela van şand rojê dawî de me dît tamamê gelê Kurdistanê diaspora û her çarpêçezî dikarin bi her hewayê pişt biryara wan bisekinin çi destekî tê ew wî dike yani ev heft roja da viya ew nebû tamamê Kurdistan wek dilekî wek mêjiyekî rabûn û berê xwe dawa kesê ne got partiya min çi ye kesê ne got zimanê min çi ye kesê ne got baweriya min çi ye birazî her medyakî Kurdî her siyê partiyekî Kurdî her hêz û rêxistinê Kurdî ji bo rojava rabûn serxwe hêne zî berdewam dike yani meriv ew qat quwet pişt meriv e ger meriv dikar be bendekî rast têne pêşiya xwe ew zî destê wan û destê qereras ya ew kî wan e yani êsibê ew lê wê bijîn em ê belkî car din em ê li van dira bijîn lê ew bêjin çi em pişta wan bin gerek Niha li Bakurê Kurdistanê ev du sê rojên çalakî didomin Barış istiyoruz. Kardeşlik istiyoruz. niha ev çalakiyên li Bakurê Kurdistanê ne anha di van deqeyan de bi xasî nûçeyên ku ji me re tên li Cizîrê jî şer û pevçûn hene guleyên rastîn tê bikaranîn di navbera ciwan û polîsan de tiştê hinekî balkêşî henin ciwan dron bikartînin li hember polîsan mesela di hin taxan de ciwan dronên bi kamera radikin ji dûr ve polîs ji ku derê vetê ciwan pir rehet dikarin ciwan tespît bikin yani ciwan ketine pozisyonekî wisa teknîkê bikartînin mîna ku bi polîsan bilîzin heqeten yani hinekî serkeftina ciwana xuya dike li hember polîsan kek bedran xwazim biraz tişkî bêjim yani qernê me û yê ji me ixtiyartir an zî ji me biamirtir hinekî dunyayê wan belkî tişkî dine be lê dunyayê xortan û qernê nû tê dunyayê wan tişkî dine yani birazî teknîk û zanîna îroyîn ev komûnîkasyona ku ew qa îmkan dide însanan tenê kesekî mesela bê îmkan kare ji gundekî bê derfet tiştên gelek mezin ava bike û derxe yani ji bo wî zî birazî mesela ev wext tiştekî gelek fireh pêşiya me de vedike yani eger van meselan bi hawayekî başî çareserî nebin û rêyekî ji we re nayê dîtin mesela me û Türkan işte me û Sûriye da edbêm qernên pey me de werin hortê pey me de werin ji bo wan ew zî dikarin rêyekî gelek fireh pêşiya xwe de vekin û bi hawayekî dinê van tiştan bimeşînin yani ne hêdî wek şerê gerîla û çiya û nizam çi ji ber ku mesela birazî ev wext hêdî em zanin çi ye mesela meriv kare her derê bi teknîk godarî bike û taqî bike meriv bizane wek kîja kur morî kîja çiyayê da çi dike yani vana mimkûnin lê gava vî teknîkê di nava dijneyarê xwe de bikar bînî
جبو ته هر در قادا شره yani ev imkana insani u şart eroine terfetek usaki he le gere mara viyazi yok bir neke yani ne bejim khayk vallahi işte mara beje migdavi puçkın hene kadar je barda u sibezi je khay puç bara ez baveri tşu sakinak eri anha netene li hezexê gelek deveran jî çeke rastîn tê bikaranîn polîs davêjin ser malan gelek ciwan digirin birçavan yani milletê me Bakurê Kurdistanê nesekiniye mesela li Cizîrê bi taybetî müdürê navendê a Şirnexê îşev hatiye Cizîrê civînên awerte bi polîsana pêkaniye yani hinek rewşekî awerte hene rewşekî awerte heye fotrafê wan jî hene ê ciwanan jî heye em pir nîşan nedin êdî nizanim yani şer û pevçûn li Bakur zêde dibin nabin ez nizanim niha em derbasî Rojhilatê Kurdistanê bibin hevalê Irfî Pervane anha rewş çi ye ber vê ku derê vediçe gelo dibe ku dewleta Tirkiyê ji bo sî bixe ser wan serhildana milletê Kurd meşgûl kir bi rojava re ji bo hinek em piştgirî nedin wan deran hinekî wisa disiye de hîşt çawa difikrî ya vallahi xo gava dest pekir Halepê mesela ew kêm tirsiya min ev min go mesela gelo em Kurd dikarin deh cepheda şer bikin hem Rojava hem Rojhilat çünkü Rojhilatê pêşiya ser salê 28 me dest pêkirin ve bu 17 rojin dido min ev çend roj dawî mesela İranê hemû riya ragandinê qutkirine mer nikare rast têkilî bigire medyaya cîhanê dikare dîmena derxewandir yani henekî wek satellîta falan imkan hene lê biraz ne wek roja ewil zor e çi zor bikartîne çi çekan bikartîne çi qay insana dikuje ne diyar e alî dinê da mesela operasyonekî evî tiştê tamam bike neke nizanim mesela işte Trumpê daye Trump bu tişe derdikeve ortaya dibe işte me bir İran'a haber da İran'ı sozda idam türe bin zatine bin cardın derdikeve dibe çe dibe işte ev zoru bir ser milleti de her 24 saatte de müdahale bikin. Marif heneki yok dibine trafika havayı ve trafika bahrezi ser bahrezi dibine ku mesela heneki keştiye xo anzi bala keştiyen balafre biji dikin berbinez dikin le ege hatta ku mesela ev müdahaleye derbaye dema ev pela serildanın milleti İran'ı o Rojhilatê Kurdistanê hev negrin vakteki da hev neyin okna davi nagir emcan nagir yani millet radı beser xo İran çekan bikartine zore bikartine wana tatine salaki peyda şaşma peyda işte İsrail be na erişi bikin az Amerika be erişi bikin gava erişi bikin ja sereldan tune yani gere her du hev bigirin gava hev girtin biraz rej ber rejima mollaya u Hümeyniya da namine mecbur bibin ya wala terk bikin yazi pişte şarakida kapitülasyona kabul bikin o sistemi ve guarenin. Le nizanım mesela belki hayateye o Kore şah çiğ cardın mesela derketi Avrupa yani dibe ez hazırım herim varım yani duezi aloziye ki belki anamprazi sistem guartın vaktuştaki mecburiyeti xoyakirin çünkü çebe le gava şunavi da emeçe bikin çuvere evzine zelale aktörü ki hazır tüne peşi de em dimirin cardın mesela aynı vak rojava em beddedildin em şer'a avul dikin em derdkevin kolana em heneki saziye devlet edikin bindesi xo le gava sibe cardın mesela vak el şara vak Kure şah binin deynin ser vak heneki bajarı mebedin azeriyan tişimsaki ev karaki ne başı yani peşe roj da gere bantuştazi hasaba vere kirin anzi diplomasi go vara kirin le edbin kay Kurde melüye partiye melüye hep peşketine he zane bun zanın nava xuda ittifak çekirin bere şer mesela bere destek bikin hem bu geçtin hep bu bir yara hokirin yek evzi tüşteki başa ne be kana be mesela temsiliyeta Kurdan vak temsiliyeteki yekem te bere çap te kam ezekin le mesele kidine mesela dine tavrat devleta Türkiye çibe gelo brazi Türkiye Erdoğan mesela gavaçu Washington'e bu bir mesele sözda ancak bu bir mesele peyman çekir be Trump'a evzi mesele kidine yani hadi tırsın ku ev karakolu askerin Türkan ser çayın Kurdistan'e başvur bicikirne jibo van rojabın jiberku mesela galaşki çebe başvuru Rojhilat tekliye vakti be ya Türk askeri Türkan gabı kevna xuniyet ev van her du parçacı hep kut bikin
وزي تشتكي زرارة قرم رباح سبز بك ليه ميزك هنا كاي تشوش Yani xuyayê di civîna li Parîsê de di diyaloga bi telefonê ya Erdogan û Trump da dewleta Tirkiye tavîzekî pir ciddî daye Amerîka ew tavîz çi ye ez jê derneketim ji nav derneketim çi ye nizanim. Ya taviz aslında marif kara 2 nokta ser tavize haberde. Yek ya şartı kabul kırına şartı İsrail ya diyyorum zib lehstina İran'a hevbendiya hevalbendiya Amerika'ya. Yani ben her can kara yek be. Anzi her du behavrabın. Yani başka çünkü tüne çünkü ya İsrail'e kabul kırına zannedi. Mesela hem peşveçuna İsrail nava Suriye'de kabul kır Türkiye hem mesela Gazze'yi de kabul kır. O anazi Siberotskişe ve İran'da. Mesela tavriye uçma. Hem o Belki deriyê xwe jî veke. ya Belki deriyê xwe jî li koçberan veke. ya Kan binêrin wezîrê Wezareta Parastina ya Dewleta Tirkiye dîsa daxuyanî daye veya hakikaten merû şerm dike bixûnê em nizanim ew dewleta me dewleta 20-25 milyon Kurdan ku em jê re eskerî dikin baja xwe didin vergiya xwe didin dewleta me ye bi perê me çawa radibe ew qasa piştgirî dewan çeteyan yani hiş û aqlê me nagire hem jî divê pêvajoyê de di nava van sozan da Wezareta Parastina ya Tirkiye radigihîne ew êrişên artêşa Ereban ya Sûriye û komên çekdar yên li ser taxên Kurdan Helebê dibe erênî pêşwazî dikin. Yani rind kirine dibe. Şêwirmendê ragihandinê daxefe yê Wezareta Parastina Tirkiye navî wî Zekî Aktürk e. Ew operasyonên eskerî di cî de dibînin amade ne di vî werî de destek û piştgiriyê jî bidin Şamê. Yani merû hişê mirovan disekine. Di civîna agahdarkirina ya heftane de daxife dibêje Türkiye ewlehiya Sûriye weke ewlehiya xwe dibîne. Ji hev cuda nabîne. Li ser bingehekî yek dewlet, yek artêş, parastina yek parçeyê axa Sûriye eger daxwaz were kirin em hazirin di tekuşîna li dijî rêxistinên terorê de piştgiriyê bidin hikûmeta Şam. Rêxistinên terorê qestawî milletê Kurd e yani. Çima em şaştı bej bo bir nizik boya ona. Camer neyartiya xwe aşkere dibêjin û aşkere dikin. Tişkînî ben naşerim. Yani ew devlet ne devleta Kurmanca ye. Ser milletê me wek dagirkere yani welatê me işgal kiriye kek bedran. Yani ew zî aşkere dibe Kurd herin li nizanim hîvî û li merî hêzî gava tişkî çêkin em qebûl nakin. Yani em û kî li hev xin li kê derê ew herin alî dinê bigirin. Bixwazin ku em binkevin û ew dinê qazanç bikin. Yani helwesta wan pir aşkere û pir zelale lê helwesta me divî qadida ne zelale. Yani ez benim emli ev zina okey siyasi yani biraz divan 6 roje Davida tek godarî kir rayedarên demê berpirsên demê û xeberdanê wan anzî tepkî wan tiştê gotin yani tiştê ku bersivê tiştê qewîn bû ew bûn na wisa sivik tişt gotin wisa binê da girtin wisa ew kirin ki sanki Türkiye ji nizanim nava şîr derketiye paxije zelale tişuci ütüne ev kare were mer hev bike em bike navera me işte Araban yani dünya alem zana ku ev operasyona devleti Türkiye mesela balatek şan tibe me ev haram askeri ilan kir hatta neha hete şey anzi Şam'ı ev tabir jibo ciki pek ani bu tebirate ciki ev tabira Türkiye le Suriye le Bakuri Kurdistan'ı peşik operasyona ki dikirin dikot işte ev harama askeriye bırakas ne kadar biraz sivil derken ömrü bitişi destekledik. Yani Türkiye ku sistema Türkiye lehondre xuda çıkriye hem bağakırına devleti de hem de ana mesela harekata şer'i hasta. Aynı sistemi ihracı Suriye kiriye o be گوتنی خو به پسیکولوژی خو و به استراتژی خو دانوان دبی اوزی کار هم بر ترکا بمش کردا بمشین دو قمر غیر شاش نه بگره مر راست فهم کو رجع عینو ساکیز yani nizam ya tebasa helvesta dem parti kir hatta roja yekem roja duyem ya şerê li Helebê yan jî komkujiya li Helebê helvesta dem parti mi jî rexne kir lê paşê Tuncer Bakırhan roja sêşemiyê derket ser kursiyê meclisê axaftinekî pir di cî de kir pir bi tesîr bû
Hin vekilinden endem parti derketin li ser kursî pir daxuyaniyên başdan. Ez hema yek ji wan bînim ser ekranê deqekî. Siz de başımızdan çekin gidin. Yoksa gereken her şey kavga ise kavga yaparız. Onurumuza, haysiyetimize dil uzattırtmayız. Bunu böyle bilin. Her kürsüye çıktığınızda bize hakaret etmeyin. Bunu kabul etmeyiz. Biz nerelerden buralara geldiğimizi Dinleyin bilirsiniz. lütfen. Dinleyin ya. Kürsüye çıktığımızda konsantrasyonumuzu bozmak için ne gerekiyorsa onları yapıyorsunuz be. Başkan teşekkür ediyorum. Teşekkür ederiz. Haftanın pir dijwar hatin kirin. Tabii ev tenê beşekî ji wê ye. Yani sırrı sakık hakikaten helwesta nişanda, helwestekî pir tund nişanda, qêriya, gote dî bese, hûn çi ji me dixwazin, we mala me xerab kir. Yani êdî bese, yani çi îca bike me bersiv bidin we. Hevan no. Erê. Yani ez tiştek ku dixwazim bibêjim, rojên destpêkê rast e ama rojên pişra bi taybetî serokê giştî ê partiyê jî helwestekî dijîta nîşanda. Tuncer Bakırhan. Yani biz hinek takip kirin mesela ev pevçûn û azî gotinê devkî li meclisên gotin tiştekî dinene biraz yani ew edmexe tiştê nîşanda li dijî yek parlamenterê partiya İYİ Parti hat gotin wî tişkî ji vera ji serî saxaş gotin lê mesela Dem Parti an zî partiya pêşa wê HDP vana 4 milyon 6 milyon ray ji milletê Kurd ji bo nasnama Kurda girtiye. Yani mafê wan e û aslında görevê wan e ku ji bo vî nasnamê ji bo kesê ku wana hilbijartine wek temsîliyet şanine heqê wan biparêzin. Hinek ciyanda mesela wek sakî wek partiyekî navbendî be wek navçîtî bikin wek şerekî dualiye hebe ew zî bikevin nav yani wisa hinek nêzî û tiştê dibêjin zî biraz digere hinek tiştan bikaribin kategorîk bêjin yani ew zî ew ke programê sist e. Mesela ji bo Filistînê tiştan dibêjin aynı tiştan ji bo milletê xwe nabêjin mesela. An zî ji bo çarenûsa qederê Kurdan mesela divê ku işte her tişt destê İmralı de ye. Yani İmralı serokê PKK ye derheqê PKK û çekan û şer de her tişt heq mafê wê bêje û çarekî bibîne lê we rayî sandine 6 milyon insan gavetî li nüfusê xwe dibe 20 milyon. Ti temsîlê 20 milyona ye gere tu bikarî ser navê vana tişkî bêjî. Yani ti destê xwe masê xî bêjî ku hûn çi dibêjin bira bêjin yani mafê vî milletê heye ku bi zimanê xwe mektebê xwe da bi fermî perê wî ji dewletê here bikaribin zimanê xwe bibînin bikaribin işte şarederiyê xwe çêkirin işte bijartin bikaribin wî biparêzin yani nizanim yani biraz yani tamam şartê wan zor e lê gar bikaribin hinekî wek kategorîk ji bo mafê milletê Kurd net bêjin. Ez wisa xwe net nabînim. Erê, divan keliyan de balafirên dewleta Tirkiye li ser rêya M4 û xeta serê kaniyê digerin ev balafirên bê mirov yani dronin digerin bilahaya we hebe. Tiştekî dî işte pirsin ya niha mesela tonkî mesaj me re tên em dibînin ku di nava peyamên Kurdan de bi kurmancî jî dinivîsînin heqaret li hev tê kirin mesela. Heqaret li rêberên Kurdan, li partiyên siyasî tê kirin, alîgirên filan partiyê êrişî. Tu di derbarê vê hişmendiya yeketiya netewî de tu çi dibêjî? Hevalê me çima êrişî hev dikin? Çima zewq digirin ji wê heqaretê? Ez fehm nakim. Aslında gelek bendê wê hene de mesela gava dijmin ser te da were nefreta yekemîn an zî her satê pir dijî dijmine ya yekem e ya din zî mesela qeweta te nagîje dijmin an zî tu bêçare dimînî tu vedigerî ser kesên ji xwe ew ê te temsîl dikin. Tu dibêjî vana min baş temsîl nakin işte
Tespiteki şidî de ye. Tespiteki Ben tiştê ku mesela bêgotin nabêjin. Tewrê ku bikin wî tewre nîşan nadin. Ji bo wî jî vedigerin ji bo mesela bira heft rojê dawî da millet mesela hestê wan wisa bilind bûn, hestekî netewî bû, wek pêlekî avê, pêlekî beherê andî wek tsunamî tamamê Kurdistanê rabû. Lê mesela ev hedefa wî biraz zî başûr zî, a Rojhilat zî, a Bakur zî hedefa wî pêlê dewleta Tirkiye bû. Herkes dizane ku neyartiya herî mezin ji Türkan tê, ji dewleta Türkan tê. Ev operasyonu wan e. Lê alîdinê da zî mesela bera mêzeke hinekî zî vedigerin dibe işte siyaseta me Bakurê Kurdistan siyasetekî sist e û nikare vî pêlê îdare bike. Yani biraz zî gava mera mêzeke ez bêm gor min ev heft roj ev mesela Helepê û peyda civaka Kurdistan tamamî da hatiye qesrekirine. Yani an siyaseta wî bi navê temsîlkirina vî pêla Kurdistanê an ê bikeve pêşî pêşwazî jê re bike an zî paş keve û binî bimîne. Yani hêdî millet vê qebûl nake, biraz qebûl nake yani. Çünkü dibîne ku rast neyarê tê mesela wekta bi nûçe xwendin wezîrê parastinê, wezîrê derva, wezîrê nan çi serbazê wên eskerî diçin heta sînorê herkes hemberê te tiştan dibêje, herkes hember milletê te tiş dike û lê tigava hêzî binda bigirî, hêzî nerm bigirî, hêzî tewrê te ne zelal be îcarê millet vedigere û ji te re tiştan dibêje. Yani ew zî tamam em fehm dikin gora wek tiştê sosyal medya imkanı danîne işte herkes gora xwe çîran zî dike û tiştan zî rexneyekî şûja dike. Lê mere gere wî zî fehm bike yani. Hemû neheqlîne lê gere mere fehm bike çima tê. Malatya va hakikaten dema ku li hember raqîbê xwe cîranên xwe yan jî dijminê xwe merû nikare tiştekî ji destê mirovan ne û mirov berê xwe dide kesên ji xwe. Malatya va eger gotinê te ta wî hebin tiştekî me ji bîr kiribe bipirsin yan jî gotinê te ji bîr kiribin bibêjî hema em Zor spas dikim hêvî dikim weşanekî baş bû lê ez bêm birazî gora min şerekî giranê pêşiya me de bêşer ev wextê me xilas nabe. Yani xwezî ka bêşer mesela rojava bigîştana heqê xwe û sakî bimane. Lê li gor min heta ku Türk, dewleta Türk li vî qadê da neceribînin bi şer hember me dev ji me bernadin. Biceribînin bi heteşê, bi Üsoyê, nizam bi çeteyên xwe lê dawî ew bi xwe bikevin ortê. Hêdî dünya îzin bide ne de nizanim lê ew şer gerek me rojî şerê xwe amade kew û cî serê bi serkeftin xilas bin. Başka türlü nabe çünkü. rast e. Ez pir giringî didim meseleya xweparastinê. Hevan xweparastin nayê manê temê hema qesede. Mirov xwe biparêze, cîranê xwe hevalê xwe biparêze. Nekevin nava heqaretan, dijûnan, tiştekî din. Anha di nava Kurdan de ew lûksa me tune ye. Hûn kevirekî Kurdistanê jî bixwazin, hûn temamê serxwebûnê jî bixwazin, hûn mecbûrin li ser xetekî zemînekî bibin yek, werin cem hev. Divê dijmin nikaribe li we bixe. Ez bala we bira ser Bakurê Kurdistanê be, ez dibêjim qey Bakurê Kurdistanê gav bi gav dişibe Rojhilatê Kurdistanê. Hevalê erfî perwane Malatya ve her hebî. Malatya ziyade zor spas dikim. Hevan no gelek spas dikim ji bo hebûna we vê kanalê mezin bikin bişopînin her hebin. Frank Fundur Malatya jî ava gelek spas dikim ji bo hevalên ku dibin abone, dibin endam her hebin. Em xatir ji we dixwazin sibê herî zû em ê hewl bidin agahiyên dawî ê xêrê bi we re parve bikin. Ez hêvî dikim şer çê nebe. Dem baş, silav reis.